Dabiheyne babetê yê giring. Mesela mirina Dilovanî. Teb'en Dilovan duyê çar 2018 wefata kiriye mirî. Dilovan heval Cemkê nêçîriye. Kurê Îdrîs ye. Îdrîsî şeş kurê teng. Yek mezin ew Dilovan û Nêçîr bû emrekî heval Cemkin. Piştî wan Baris tê. Piştî wan Heval cihekekê dî dihet ew jî Ebas û Yûsif in. Piştî wan Rewan tê. Yanî şeş kure tên û du kiç. Kiçeka wî bîte xêzana Ferhadê kurê Luqmanî û yekî bîte ya kurê Nîhadî. Teban mirina Dilovanî loxzek e, girêkek e. Wekî mirina Îdrîsî ku gelek ya tarî ye. Gelek gotinê tey, gelek boçûnê ser hey. Her hindek tiştekî dibêjim ke min neka nava tebîî biye. Gelek boçûnê diye tey û ev tişteyê may ya Îdrîsî hêşta zarar nebiye. Heman tişt ya Dilovanî jî. Mirina Dilovanî dibêjin ne mirineka tebîî biye. Belku tiştê diyê dîfahî. Min postek belave kir, min got aya Dilovan miriye, Dilovan kuştiye, Dilovanî bi xwe xwe kuştiye. Babetekê gelekê mezin e, babetekê gelekê dirêj e. Em dê hindek pisyaran pê dikin û dê hindek zanyariya belav bikin, dê hindek tişta bêjîn, dê bo me Li dîmayîkê hinde tişt diyar bin ku sihbet ne asafî ye ku evî mastî niyekê di nav de heyî û yarî ne asafî ye. Ez vêre va gotina zêdetir tewcîh dikem bo malbata wî û bo birayê wî Nêçîrî û bo mamê wî Mesûdî û bo malê Şêxa. Piştî mirina Dilovanî boçî dîka wî ket bîte jina Metînî. Di xanekî de tinê. Xanekî de tinê nabît derkevît, nabît têkilda kesê biket, nabît kes bişte dev. Nabît eyalê xwe bibînît hefteyê carekê zertir. Ew jî hindek gel bin bene dev û bibînin. Ev pirsyare em hez dikeyn bersiva wê bizanîn. Bersiva dev bine ey. Tê te gotin. Piştî mirina Dilovanî boçî bîkawî kepîte jina Metînê kurê wî hatiye girtin. Xanekî ve eyalê wê jê we girtî û nabît kes pişte dev. Ev e yek. Ya duwê boçî Metînî bi xwe jî jina xwe nebît. Boçî Metînî bi xwe jî jina xwe nebît. Belê hîn ya dirist bû, belê mirina bavê wî ya dirist bû. Piştî mirina wî şevek rojeka de hemî tişt dîmayî hatin. Sebeb çi ye? Ev jî pisyarek we diye. Pisyarê dîtir. Digel ev pisyara kem ku em hizira xwe têda bikin. Kê dîtiye wextê dilovan piştî mirina wî hate şîştin? Kê şîştiye? Kê dîtiye? Çend kes wê lê bûn? Bo min nebêjin. Nêçîr, filan, fîstan bo min nebêjin. Bo birayekê xwe bêjin, bo pismamekê xwe bêjin, bo xelkê xwe yê nêzîk bêjin. Ka kê dîtiye ku dilovan hatiye şîştin. Ez dibêjim gelek nihênî yê hatiye şîştin. Gelek nihênî ve, gelek nihênî ve. Gelek nihênî ve yê hatiye şîştin. Kê cenazeyê wî dîtiye? Çar kesa yê dîtî. Leşê wî hem yê dîtî, cenazeyê wî yê dîtî. Piştî mirina wî de. Sebeb çi ye? Boçî ji ber çi? Yanî pisyar in. Pisyareka dî dike. Ew roja mirî yan xwe kuştî yan hatiye kuştinê. Tenê du kes çûne mala wan. Yê siyê nebû. Ew du kes jî êk nêçîr, du rewan. Kesê dî bû nebû pişte wêrê. Kesê dî jî nedît. Heta wisa muxberê em ê bûyît. Xwedê birayê dî jê tey. Mirovê dî jê tey. Pismamê dî jê tey. Bû çi kes neçû wê malê. Bû çi kes neçû wê malê. Pisyareka dî. Ew roja hatiye, ew roja mirî yan kuştî yan xwe kuştî em nizanîn. Yanî sehbet in. Misir ji bar zanê de çû wêrê. Seytera Serê Reş gotê. Em ne şerekê bêne te tu çî? Ji ber ku emrê Mesûdî yê gotiye me kes neyê te bêre. Kes neyê te bêre. Ne yê wan, ne mala şêxa, kes kes. Misir zivirî çû Barzan. Ew salek bû Misir û Mesûd eleqetê te xirab ser a hindê. Mesûdê got bûyê min ê gotiye xelkê hîn nehête vêre, min negotiye hîn nehêne vêre rêkê nedaye van. Û ew bû mesûlê seytere ku kete bi hepsê ve jî heyvekê. Mesûd digirte bû jî nehêlaye Misir bihête vêre. Ji ber ku Misir taybetiyeke xwe ya hete bi Mesûdî. Te bû jî nehêla mirovê tu kes bête vêre. Min negotiye dayê xelkê dî nehête vêre. Min negotiye de mirovê tu nehêne vêre. Bes ew xwe ya çêkirî bû. Ya çêkirî bû pê beşer nehêt. Kes nehêt. Kes nehête vêre. Dê li muxberê gû bikirî bû. Fi'len jî hemû ê gû li muxberê dî bû. Eva hemî pisyar in. Ka bû jî ev tişta hatiye kirinê. Cewaba va pisyar a. Yan bersiva va pisyar a. Û gelek pisyarê dî. Û gelek tiştê diyê tê ke min nevêt ez tu ke bêjim. Ka sebeb çi ye? Bo çi wila hate? Çi muşkîle hebûne? Çi kêşe hebîne? Aya mirina wî wek ya babê wî ya bi lixz e, ya bi girê ye? Tiştekê tê de hey, destekê li gel hey, sebebekê hey. Ji ber ku qenaeta min a şexsî ew nemiriye. Ku bêjî bi rehma Xwedê hema bar vebû mir. Qenaeta min ne ew e. Ji ber ku hinde tişt min ê dizanî ne ew e. Evan tişta hemiya. Evan pirsiyarê min kirîn û gelek pirsiyarê dî. Bersiva wan û babetê hemiyê dê bihewe û bi bernameyeke taybet seravîn ka rastiya vî babetî çi ye, kî sebeb e, kî tawanbar e, ji bo çi û lê hate.